Dem baş bînerên hêja û xweş TV di vê xelekê de ji bernamê Şivanî Gewê. Tewerê me yê vê xelekê li ser reşbîniya di wêjeyê de ango eger û encam çi ne digel nivîser Enmar Salah. Mamosta tu gelekî bi xêr hatî. Saxî Seyda, spas bo ew hatina bi xêr hatina we dikim bo partokxaneya xwe bi han ser çav. Mamosta em hez dikim destpêkê ji vê rê pirsyarê bikim. Ango Wêjeyek heye bi navê wêjeya reşbîn yan jî wêjeka geşbîn yan jî mirovekî reşbîn, mirovekî geşbîn. Belê wek mirov bêguman heye mirovê geşbîn û reşbîn û wek wêje û felsefe jî heye. Belê wek qutabxane dîtina min geşbînî û reşbînî ne ya sinûrdarkirî ye êk qutabxane de. Hemşên wekî bêjîn şapolekê yan wekî peqîneke di nav çendîn qutabxaneyan de. Wek tarîx û felsefe anî û şiya kevin bêguman gelek deqên kevin de an jî Mebesta cenabê te ku qutabxanên edebî. Qutabxanên edebî a rêbazên qutabxanên edebî yê wekî simbolîzmê wê ve û hêvertir gelek reşbînî tê de diyar bû. Bo nimûne qutabxana dadaîzm tamam reşbînî ye, suryalîzm heta em gehîne qutabxana hebûngeraya Sarterî ne ya berî wê. Şên bêjim destpêka wê wek dîroka Ewropa da yanî em bo Voltaire û Jean Jacques Rousseau bizavrînîn û Schopenhauer û Leopardi ev hende kes bûn li hember jî me hene wek li Fransa wek Chateaubriand, Lautréamont, Baudelaire, Arthur Rimbaud ev qutabxane ev genc û grûpê simbolî dinivîsan. Evana hizir dikir piştî qutabxaneyên klasîk ew sinorê bû danayîn hindek tişt manet hefka wan da, an manet naxê wan da, an manet hiş û laweya wan da neşên derve birin. Madem neşên pêdiviye bi xwe rêkekê bigerin bo aramiyê. Qutabxana simbolîzmê êk ji armancê to ew bû ew tiştê wan vê bibêjin dijî nerîtî bî dijî ayînî bî bes rêka simbolî yanî bo veşartina vî kodî bo nimûne da bêje êkî wekî Baudelaire da bêje dema ez bêjim şîn raman esman nîne dema ez bêjim kesekê wateya giyayî an biharê nadat simbol ew mijdarî ew her yek wek dîtina xwe. Yani em çend çekê bizivirin dîrokê em bo kengê were ev awayê heye yan jî ev şepola heye yan jî ev qutabxana cenabê te behsê dike di nav edebê de wekî reşbînî ji kengê ba ev wek qutabxane seyda em neşin destnîşan kirin kîj qutabxane dirist bes wek dîrok geleka kevne geleka kevne rengê yanî her ji destpêka hebûna mirova peyda bît bes wek têkist ku min nimûnek heye Nietzsche Friedrich Nietzsche li ser felsefa Hîraklîsî dibêjîtin êk ji feylesofên reşbîn e ku Yûnanî ku berî Sokratî ye ew felsefa berî Sokratî dibêjîtin tête niyasîn ku feylesofê giriyê û mijdariyê ye. Mijdariyê têkistê tî de diyar e û xemokî û bêzariyeke temam e. Paşî çend qonaxê dî de derbas bê bo nimûne tu qonaxên ekem bêne dîrokanî de ya Rênsansê yanî kaabek bêzariyek nav xelkekî peyda bî ji derencamên tundên kenîsê. Lê ev qonaxe jî ne henda metirsiye li ser çi tiştî û ne henda diyar e. Bes qonaxa diyar, qonaxa temam diyar bît piştî klasîkê ye. Piştî klasîkê li çerxê nozdeh û bîstê êdî ev şapola reşbîniyê peqîtin. Êdî xelek bi xwe li rêyekê digerîtin rêka reşbîniyê kêşên xwe çareser. Yani çin bêjin Voltaire ew yani bêjin pêşengê vê vê şapolê. Voltaire belê gelek rexnegir dan pêşeng. Gotareka xwe da rêzekayî min amade kiriye dibêjîtin ev reşbîniyan tê de dijîn baştirîn jiyana heye cîhanê de. An jî et romanaya Candide da gelek tundî dijî geşbîniyê rawestîtin. Yani ew karakterî Candide xwe gelek rexnegir Voltaireî danin dest pê an Jean Jacques Rousseau hindekê Dostoevsky hindek jî Schopenhauerî belê ev hemî qonax in. Qonaxa peqîn em şin salê bîstê bidanîn reşbîniyê. Serdestê kê? Serdestê qutabxana dadaîzmê. Serdestê Tizarayo û Hugo Bali û Andrea Braytonî qutabxana Dadaîzmê ev qutabxane temam reşbîne. Temam her tiştî fî sifir ket û sifirê jî fî hemî tişt ket. Evel Ewropa. Eger em bên di dewletên derober mesela Tirkiye yan jî Îranê yan jî Misirê yan Iraqê yan Sûriye. Bêguman Ewropa destpêk e. Belê. Ewropa destpêk Ewropa bû paşî beref hemî cîhanê ve çîtin Amerîka û têta Rojhelatê têde nav Kurda jî bes direng. Yanî Dadaîzm 6 sala dimînît 1916 heta 22 Ev xwe mirina xwe radigehîne beyannamekê de tizara damezrênerê wê. Beyannamê de min çend rêzek ji beyannama wan jî amade kirîne. Bêjîtin em xwe xizmeta tiştekî nakin û ev ê hemiyê çi girîngiya xwe nebû ew me dikir. Da wekî her tiştekî di jiyanê de ya bêmifa ye, wekû jiyanê ji her tiştekî ya vala ye. Em çi bêjîn me bi xwe em bi xwe danpêdanê bi xwe nakin. Eger em bi xwe nekin dê bi kê şewe kin. Hemî tişt çi neye, çi neye, çi neye, çi neye. Heta axîrê. Seyda em dikarin bêjin em va her du têgeha va her du têgehên reşbînî û geşbînî bi kar bînin di têkistekî edebî de. Belê em dikarin û heye jî çendîn têkistên edebî de heye. Bo nimûne em me gele dîr biçin em ji Victor Hugo dest bikin. Victor Hugo şakara wî mirovên hejar El Buesa. Destpêka wê temam reşbîn e. Reşbîniya wê çi ye? Jiyaneka nexweş, azar, birsatî, çawa bêjim her tiştekê nexweş piştî rewşa şoreşê piştî şikestina Napolyonî û şerê Waterloo de jiyana xelkê Fransa gelek berev bêzariyê û hejariyê ve diçîtin. Bes li dumahîkê digehîn te bexteweriyekê. Bo nimûne karakterî yek ji karakterên serekî yê şaş navî Can Filcan e. Can Valcan. Ev biradere tête tawanbarkirin dizîn dizîna nanî. Nanekî dizît bo hejarekî. Em heke wisa bêjin. Ev e karekê nebaş ye reşbîn beramber karekê baş. Dizî beramber têrkirina zikekê hejarekî. Ev yek ji nimûna ye. Ya duwê nimûna jiyana nexweşa kozê diketiye tê de. Kozê kiça biçîk ew karaktera serekî. Can Filcan dîsa bi dewrekî dî radibîtin bû jiyaneka cantir ava diket û pêkolê dike heta deteşî. Yanî ji nexweşiyê berev xweşiyê û me berovajî vê jî heye. Bo nimûne em şin romana Madame Bovary an romana Ana Karenina Leo Tolstoy wek nimûne bînîn destpêkê ji ev karakterê tê bo Îma ya di romana Madame Bovary de jineke şî bi dixtorekî diketin. Ev jine Heş hevjînê xwe naket. Hevjînê wê mijîlî jiyana xwe ya karî ye. Ev jine pitir jineka atifî ye. Bi xwe xweşiya xwe ya xerîzî digerît, xweşiya xwe ya atifî digerît, li def mêrê xwe nabînit, xiyanetê diket. Xiyanetê li gel hevalek duêt, zelamê xwe tiye. Dimayekê digeyte encamekî nexweş û dizanî bêzarî kontrol diketin heta jehrê vet xwe tu dimirît. Anakarnîna jî nefsî demî Piştî ji mêrê xwe viyajêk ve bin mêrê razî nabîtin gehte hevalekê dî dumayê gel wî jî elaqa nexweş bin û xwe tavête ber xîtarekê xwe întîhar dike. Ev e jî yanî ji geşbîniyekê jiyaneka xwe ji berev ya nexweş di van têkistan jî de heye. Seyda em kengê dikarin bêjin yan jî em çawa dikarin bêjin em hukmê sîdaredanê ser têkistekî edebî yan jî berhemekî edebî bide? Hikmê sêdaredanê dîtina min li ser nahête dan. Heta edebek, edebiyatek an felsefek bimirît an êka dî li ser tête avakirin an fikira wê her timî te di nav hiş û laweya însanê de. Bo nimûne êk ji romanên cîhanî ya Meksîkin Gurgî romana Dayik şakareka gelek mezin a cîhanî ye. Belê çimkî ya sinûrdar e bo şoreşekê, bo ewdiyekê hindek rexnegir danin romaneka mirî an ya sêdare day. Belê di rastî de her dimînît, her dimînît ji şakar. Bo demek ya têra demek ya. An wekî edebiyata. Serdemê cemaetê diktatorê wekî Hitlerî û Saddamê ev pê hatine nivîsîn tête sêdare dan. Bes her et mînet yanî her kartêkirina xwe jî diketin. Seyda yanî eger em piçekî dijî behsê dîsa bizivirin behsê vê edeba reşbîn bikin. Reşbînî bi xwe nabîte hêz yan jî an jî eger şêwazekî dî pirsê ji dikim. Ango reşbînî hêz e yan jî vedîtine bo layên dîtir ji jiyanê. Seyda reşbînî ça bêjim hêz dîtina min belku hindek dema de bîte hêz. Belê însan em ew reşbîne em jê dibêjin ew reşbîne yê geştiye astekî bi vê ewahey razî nîne baştir divêt an jî xirabtir. Ev jî bine wekî şibhe cûre du cûrên reşbîniyê yek ji wan reşbîniya Dostoyevskî. Bi tiriya karakterên wî tawanbar in. Belê digehîn te astekê qederekê ku bi sizayê xwe razî bît. Yanî wî sizayê bo tête dan. Û heger em vê reşbîniyê berarkin ger reşbîniya Kafkayî Kafka kabûs e. Hemî spêdehiya karakter çi karakterî çi roman çi çîrokayî dema ji xew re bî kêşeka hey nizan ji kî ve bihat. Çi dadgahî da çi koçek da çi hemî çîroka romanê tî da. Ev karaktere di nav da dijî, di nav vê reşbîniyê de heta di mayekê encam jî neyê diyar e. Ev wek cûr têne diyarkirin an ast. Ev cure edebe. Duna hindek vekoler û rexnegirê edebî dibêjin ev cure edebe bêhtir nêzîkî derûnê mirovî ye. Bêguman. Êkîş encam egerên derketina reşbîniyê di nav însanî de êkîş egerên gelek serekî ji naxê mirovî derdiket. Eger tu bûnda nimûna bînim Schopenhauer kesekî girtî bû. Jiyan li xwe dergehê jiyanê li xwe digirît. Têkeliya hevala namînît. Têkelî gel jin jinê êk car nîne. Têkelî bab jî nîne babî xwe dikujî deyk jî çîtin şî diketin û têlî te azadî dijît. Red fe'lek reactioneka gelek tund li ser jinê û li ser temam jiyanê bû çê dibît. Kafka nefsî demê wesa ye tundî û û nexweşiyê ser destê bavê xwe dibînît. Vederiya deykayî ku pitiriya demê roja xwe da şûlî ve girê daye. Jêk veqetiyana wî û hevala wî FB muxteserê navê ye û Mîlîna ye ev her du heval hebûn ku demê jêk ji da. Evan babetên takekesî ne karîgeriyeke gelek mezin li ser edebiyata wan kiriye. Seydayê Enmar Behsê ev her ev babet heye yanî. Bêjin kesê reşbîn hemî gava wextê piyaleka avê yan jî piyaleka ka piyalek çayê. Belê nîvî dibînin. Nîviyê vala bînin. Nîva vala dibînin ya tijî nabînin. Û yê geşbîn ya tijî ya tijî dibînin. Ev e kêşa her du çi diyalektîk e wisa. Tu zanî mişkîla vêrê arîşa geşbîn û reşbîna herêkî dîtina xwe dibînin yanî reşbîn bînîna reş her du geşbîn yan pitiriya caran pitiriya caran yê reş dîtina min heqtir e. Heqtir e. Bo çi heqtir e? Ev ê geşbîn yê razî ye ku ew hey. Ev ê reşbîn hêşta dixwazî. An jiyaneka baştir dixwazî. Ev e wek reşbînê min gotiye te wekî Dostoyevskî wana bo gorînê an bes reşbînê wekî Kafkayî Ebesiyet e Kafka. Ebesiyet e û suxriyet e û wicûdiyet e têkel e Kafka gelekê berfireh mirov neşê rastîn li ser çi mezheba. Bes dîtina min Kafkayê geştiye astekî ku vedîtina heqîqetê nîne. Vedîtin nîne. Madem tu nabînî îzen tu însanekî her dûr nexweşiya xwe ziqrî. Bo nimûne demê hebûn gerayî berfireh bîtin serdemê Sûrîn Kierkegaardî hindek pisyarêt ayînî têne kirin. Xwedê kî ye û bo çi ye û çawa dê gehemê ev pisyare di mêşkê xwendevan an mêşkê ew kesên piştî wî de hatîn ew nivîserên mezin bûn wekî Kafka û Sarterî wan a ser şol kirî an Nietzschey berev guherînê ve birin. Nietzsche li ser rastî ku wek taybetmendî ji karî wî ye zanistê di edyana li ser van pirsyarat rawestît. Herê Mesîhiya Xwedê gihande kî ve. Pirsyarên herî girîng bûn jiyanê de eva Belê dîtina heqîqetê bo nimûne mirov demiş ayînî dîr kevît an dê hinda bît an dê berev jiyaneka dî veçît ew jiyane bîte du beş an dê xweşiyeka temam bînî an nexweşiyeka temam hindek cara dê berev bêzariyeka temam çî li xwegeriyanê ayîn hat te ayîn rafes kir mezhebê siyasî û felsefê siyasî tu rafes key rewşa siyasî ya nexweş tu rafes key ketwarî tu rafes key hemî tiştî tu rafes key tu ma bê xudan însanê bê ayîn nabêjim te ayîn tiştekê baş an xirab ez vî tiştî nabêjim belê bê ayîn nîçe xwe danpêdanê diket însan bûnewerekê tirsinok e neşêt serbexwe bijî herdem hez ke tiştek hebî pişta xwe pê germ ker heger ew ayne an ew xudaya darek bît çêlek bît xudayekê nediyar bît xudayekê wekî hindiya ber singî bît însan bûnewereke wisa hatiye avakirin pişta xwe tiştekî germ ke an wekî zarokekî piştayî dayika yan babî germ. Piştî vê vê qonaxê demê felsefê de û edebiyatê de tviyan bê xwe da bijîn. Sinor Rengvedana vê tiştê jî edeba ya diyar e. Geleka diyar e. Sinor neman, sinorê aynî te nemînê, sinor û û bihayên exlaqî û civakî te nemînin. Tu di azadane hizir key. Em şên sembolîzm, nîxazî, modern Ev dadayî û ev hemî qutabxane ji bê azadiyê dest pê dikin. Belê bo kîvet ben û kîvet rast dînin hinde cal destê wan jî da rohn bîtin. Seyda tu dibînî ango êk ji erkên wêjê yan jî edebê vedîtina kirêtiye di jiyanê de yan jî belê belê heye qutabxane xwe hene qutabxana naturalî Ne vedîtina kirêtiyê, bes vedîtina her tiştî. Temam berovajî qutabxana romansîzm. Bo nimûne romansîzm gulê dibînit, dê derbarey bêhna gulê û ciwaniya gulê avî. Natural an ev yên Sirojgerayê an xweza tişt çawa heye wesa dibînin. Bêjte mirovî ev gule rast e ya can e belê eger tu sehkeyê çêdibît ava cokekê aveka pîs ya tête avda. Her du tişta diyar dikin. Seyda boçî yanî hind ew dibêjin rexnegirên edebî Pîteb Kafka dine ango zêdetir ji 16000 pertûk û nameyê masterê û doktorayê li ser edebî hatine çêkirin. Rast e gelek ser karên Kafka hatiye kirin. Belê pisyareka dî jî heye. Here evet Kafkayê gehiştin an ne. Kafka kesekê geleke mezin e. Hemî danpêdanê dikin êkî ji wan stêrên edebiyatê ye tu neşê jê derbas bî. Yanî eger em nimûnekê bînîn bo Dostoyevskî girîng nebû Kafkayê bixîne çunkî berî wî bû. Bes piştî Kafkay lazim e ew nivîserê piştî Kafkayê tê Kafkayê bixînê. Ew reşatiya Kafka dibînit tê bigehî çi dibêjîtin. Heta Kafka digehît Albert Camus behsê Kafkayê dike dibêje Kafka em kolankî bijin ne hewan te ye, ne yariye, nahête xwendin carekê. Du cara jî nahête xwendin. Dêxînî wateyekê de, dê cara duêxînî wateyeka dî. Kafka kabûsekê gelekê mezin e. Reşbîniya Kafkayî, rexnegir ji bên raîdê reşbîniyê ye, kabûsê mezin e. Ev di berhemê tu jî de diyar bi rastî. Hemî berhemê tu de karakterî wî mişkîleka jiyanê heye. Rexnegira heqê wî dayîne. Dîtina min heqê 100% ne çunkî Kafka ye, Friedrich Nietzsche ye, hindek ez şên bêjim Dostoyevskî jî ye. Belko kesekekî Sigmund Freudî derheq derkevî bes wek rexnegirê temam barke bawer nakem kesê wek heqê temam dabîtê çunkî her peyveka van bît ramanekê bidet her peyveka van sîmbola tiştekê diye. Bo nimûne kurte çîrokeka heyt navê derkeftin. Dimahîkê me navê behsê çîrokê temam kirin. Dimahîka hê dibêjî tê armanca te çi ye? Dibêjî armanca min derkeftin ji vê re. Ê mexsedayî mebestayî li vêre pê çi ye derkeftin ji vêre derkeftin ji dinyayê ye derkeftin yanî tu kesekî bêjme te armanca te çi ye tu bêj derkeftin ji vêre. Gelek rexnegir al ser tiştê vî wisa rast yan û pêve dibêjin nalebar bûn û şaqilî nezanî wateyên dirist çi ye bes temam em şên bêjin Kafka hemiyê dizivirî berev mirinê berev êş û azarê berev heqîqeta reha nediyariya heqîqeta reha ku însan bûnewereke yanî nagehte wê ewa wî divêt. Yani jiyan tu nava xwe da jiyan tijî azar e, jiyan tijî kabos e, jiyan tijî nexweşî ye. Ewa dî ewa em bibînîn geşbînî dîtina Kafkayê û Sadiq Hîdayetî û evan hevalên reşbîn dîtina wan heta hedekî serda birneke jî. Seyda nav Kurda de ev cure edebe heye yan ji gehişte nav Kurda jî. Ya reşbîn? Belê. Et hindek qonaxa da eger behsî Kurdî divê re bikin nav helbestê de ekî me bes helbest hebûye nav helbestê de diyarbîtin an di nav hunerê şêwekariyê de bo nimûne em behsî Ferhat Pîrbalî bikin di nav helbestê wî de hinde cara diyarbîtin edebî wî reş taybetî şerê birakujiyê de an ji 94ê wê ve ku gropek an jî belê gropekê bi navê Wêran sala 1994 derket Ferhat Pîrbal bû û hindek nivîserên dîl gel bûn. Ew li dijî vê cengê wan diban. Ew li dijî vê vê şerî wan. Bêguman dijî şerî bûn. Gel reşatî ev reşatiye gelek ca min me destpêk jî derbarê hindê axif ji naxê însanê derkevît. Belê hey redfe'la siyasî ye ya hey redfe'la îctîmaî ye. Dadaîzm redfe'la reactiona şerê cîhanî yekê derkevt. Çîroka derkeftina wê jî em şên zivrînin wextê li bajarê Ziyûrix derkevît bû çil Ziyûrix çunkî Ziyûrix an Swîsra dewletek bû ne di nav şerî de ne di gel vî cemserî ne li gel vî ew feylesofê dijî şerî ev ê dadaîzmê wekî Hugo Balî wan li wî bajarî kom bûn jiyanek anî bi xwe ava kir dijî her tiştî dijî xwe bi xwe. Van ku eveş encam egerê şerê şerî dest pê kiriye. Ed nav Kurda jî dayê Ferhat Pîrbal û hevalên wî em şin bêjin ew jî encam egerekî siyasî. Kardoxê barodoxên belê xerab belê. Êd siyasiyet xerab egerekî serekî bû derkeftina reşbîniye. Ez ke mirovek bim ça bêjim min Çi kêşeyên madî nebin, min çi kêşeyên siyasî nebin, min çi kêşeyên atifî nebin, dê bora ji bîr Me ne rastiya ke. Belê heger min hebin dê bêguman rejbîn me. Eger ez rejbîn nebim, ez wê gavê însaneke sexte me, însaneke direvê li xwe dikem. Ev rûkeya Kurdistanê de ez mirovekî geşbîn bim, ez şêm bêjim ez mezintirîn direwînim. Bi çi geşbîn bim? Tamam taybet taxa genca erê tu bi çi geşbînî? Yê ten geşbîn. Belê kî ye keseke girêdayî layenekî ye parekê baş bû têtin jiyaneka xweşay ev dîtnavî ya min êk nabît. Ew dê desta bû hemiya qutî bes ez neşim desta bû kesê qutim û min evêt we bikem jî. Geşbînî û reşbînî layenê siyasî gelek kar têkine ser kep kurtî. Teyda geşbînî em çi bijin geşbînî Rêbazeka felsefî jî. Belê. Rêbazeka felsefî jî. Seyda min destpêkê got wek rêbaz nehatîne niyas. Ne rêbaz. Ne rêbaz e bes em şên bêjin peqîneke an şapoleke an teyareke têgeheke di nav gelek rêbazan de. Heke em felsefê wergirîn felsefa Dîkartî em şên wek nimûne bînîn an Kantî gelek tiştên Geşbîn tê de hebûn û mirovayetiyê berev aqarekê baş biben. Em felsefe an edebiyata wekî me gotî Kafka, Schopenhauerî û têkistên giştiyê tindekê wekî Mayakovskî, Virginia Woolfê, Sadiq Hîdayetî vana wer bigirîn dê bînîn reşbînî ser zalek gelek. Seyda Kafka gotinek ya wî ez ê gote bêjim. Ew ê digot nivîsîn bo min wekî ez nivêjê bikim. Belê. Ev tu çi yani tu çawa dibînî? Ez van gotina yên wekî vê û evê bi xwe û yê piştî wê berî wê hatine gotin ez çawa dibînim? Hindek mirovên heyn yek ji wana Kafka ye. Hindek qêjî û qêriyet mayne di hefkê de neşe bi derêxî. Ta kerek bi xwe dibînit nivîsîne edebiyat e. Edebiyatê dibînit bêsinor. Di wêrê de bişêt azadane biaxivît. Ev diyarde berbelav e di nav têkistên gelekan de. Bo nimûne berî Kafkayê hebûn felsefa Markis Dosatî. Mirovek bû heş êşanê dikir. Ev êşane ne şiya واقع xwe da vî bikujit, vî bikujit, vî bêşînit. Neçar bû edebiyatê de bikar bînit. Karakterên xwe dane kuştin. Bo nimûne ev wekî êşekî jî lê tê seyda hindek haletan. Edgar Allan Poe di hemî çîrokên xwe de dêbînî wekî şêwekî tirsa gel giyanawerekî, birîndarbûneke an kuştineka giyanawerekî ye. Ev tişte gelekê heye. Ev gotina Kafka jî derberîne ji van hemî dîtina. Kafka bi xwe jî dibît di jiyanê de hindek tişt viya bin biketin neşiya biketin yê me neçar bûyî nav edebiyat û felsefa xwe de biket. Sêde gelek cara di wekî diyarde yan jî rekvedan yan jî ji xesletê edeba reşbîn ew e ku xwekujî tê de heye yan jî ekterê wê tê de hene. Û nimûne jî ez dibêjim belkî Albert Camus ew jî yanî di vî babetê de nêzîkî van. Belê Seyda berî Albert Camus Bo nimûne dadaîzm demê dîtî nagehine çi, çi neyê bû çi neyê bêzariyek peyda bû. Ne dibît ne li dev desteka dadaîzmê ya wê qutabxane wê damezranî bes nik xelkekî an nik hindek nivîserên dî an jî gelek kîratî çine di nav mijaran de razî nebûn çi tiştî ji bilî mirinê bo nimûne yek ji wan Sadiq Hîdayet nimûneke geleka berz e. Yekî ji xwendevan û vekolerên gelek gelekê az bilind di ser der berhemên Kafkayê Sadiq Hîdayet e. Bawer nakem kesê dî şiya bit wekî heta Sigmund Freud jî şiya bit wekî derheqê Kafkayê de derketî. Belê evî ji Kafkayê borand. Çawa borand? Pisyarek carek jê tête kirin pişte Sadiq Hîdayet tu Kafkayî? Ev biştê nexêr. Yani ger rêzgirtinê bû Kafkay ku Kafkay însanekê gelek xwe master bîn bes bêje Kafkay hindek tişt hebûn yê jiyanê hej dikirin bû nimûne heval hebû. Bû nimûne tişya kitêbên xwe çap ket xwendevanekê hey. Min ew nîne min heval nîne min yani sekê xwe bi xêr mübaşir xweşwî jî rejbîntir bîne û di encam jî de wesa çendîn mihawlên xwe kuştinê diket heta bi dimayekê xwedkujî jî gazê boriya gazê vediket û nivîtin heta dimirîtin. Di nefsî demî de ev bine derûniyan de bine kêşên derûnî jî Virginia Woolfê ew nivîsereka çîroknivîs û romannivîsa Brêtaniye. Ew jî Amerîkiyan Brîtanya. Brîtanya. Çi bil Amerîka jî jiya bes wekî nasname Brîtanya. Ew jî dimayekê digihete astekî namekî jî bo mêrê xwe nivîsîtin piştî xwe dikujîtin çi çakîtekî dikete ber xwe hindek berat kete berî ket wê de xwe hafta rîbarî de. Nêzîkî 20 roja 30 roja kelexê dimînte tavê de kes nabînî. An Mayakovskî hez jinekê dikir, jin ew jin ya bi mêr bû. Gehte astekî dimagê xwe dikujî. Û nefsî demî de ve ne însanekî bû nimûne bêjin wekî Kafkayî wan a bîtin însanekî wek madiyen yê kêm pare bît an kêm tiştên berdest bît. Hevalekî gelekî nêzîkî Lînînî bû. Belê hindek cara însan çi tiştî razî nîne. Seydayê Enwar Selah zor zor spas bo te ku tu vê xelekê mêvanê me bû zor zor spas bo te. Spas bo te. Bînerên hêja spasiyek taybet bo pertûkxane û qehwexana Qubehan ya Rewşenbîrî li Duhokê û spas bo ku me temaşe kir heta ji van eglîtir bimînin jêr çavdêriya Xwedê.